Piştî şerê navxweyî yê Sûriyê bi milyonan kesî ji welatê xwe koç kir û li gelek welatên biyanî bûn penaber. Hinekan xwe bi hunerê ve girt, hinekan jî karê bazirganî û fînansê ve. Komek karsazên Kurd û Ereb yên ji Sûriyê li Tirkiyê zêdetirî çar salan e xebatên fînansî dikin û bi giranî jî penaberên Sûrî di nava xwe de didin xebatê. Avakarê vê kompanya navdewletî jî Kurdekî ji Qamişlê, Mihemed Mustefa ye. Ji aliyê xwediyên kompanyê ve bo hevnasînê û agahdariya raya giştî li ser projeyên fînansî ku di qada navdewletî de pêk anîne şevek saz kirin. Di vê şevê de li gel hin aliyên siyasî gelek karsaz û kesayetên Kurd û Ereb jî amade bûn. Xwediyê kompaniyê Mihemed Mistefa ji bo Kurdistan 24ê axivî û diyar kir, Xaka Kurdistanê ji bo çandiniyê wek bihuştekê ye. Ew dixwazin wek kompanî li vê derê hin projeyan çêkin, da karibin barê penaberan jî ji ser milê Kurdistanê sivik bikin û wan bidin nava xebatê. Plana me em wê derê meseleyê me pir girêdayî meseleyê çandiniyê, zîraetê. Ji ber du sê sebeb hene. Yek jê ava Kurdistanê heye, yek jê xaka Kurdistanê ji bo çandiniyê gelekî baş e. Ya siyan li wê derê hîn ev tişt, ev firset hîn ev vekirî rê, hîn vekirî û nehatî tijekirin. Û ji ber wê jî tu zanî mesela di rewşa Kurdistanê rê ji bo tengasiyê ê xwarinê û zîraetê û ev tengasiyê wilo tê di kêm bibin. Û hem meselek din di gubra me yanî ev tova xwezayî em dibêjin. Ew ya jî bi şekil ew organîk e. Fabrîka me, memela me li Urfayê ye. Hem nêzîkî Herêma Kurdistanê ye. Em dikarin wê derê jî bi rehetî bibin. Û hem pêşerojê de jî wextê heywan ya ku em bêjin çêlek, pez li wir pir hebin em karin ji wana ji pîsiya wana jî em çê tovê a xwezayî çêkin, em li wir jî febrîqeyê çêkin, li wir vî karê xwe bikin. Ji karên transfera dowîzan bigirin heta bi emlaq, otel, çandinî, teknolojî û zêrfiroşiyê bi dehan beşên fînans û bazirganiyê ev kompanî di nava xwe de dihewîne. Yek ji şirîkên erebiyê kompaniyê Mehmûd Salih jî dibêje, wan pergaleke fînansî damezrandiye ku penaberên Sûrî, çi Kurd û Ereb, karibin di nava hev de transfera dowîzan bikin. تم تصميم هذا البرنامج اونلاين. Niha projeya me heye ya online ji bo şandina pareyan. Bi taybet ev proje ji bo penaberan gelekî baş e. Wekî hûn jî dizanin ji Ewropayê şandina pareyan gelekî zehmet e. Lê bi vê bernameya me her penaberek li kîjan welatê cîhanê be dê karibe ji xizm û merivên xwe re pereyên biçûk bişîne, ji 100 dolaran heta 500 dolaran bi rêya qanûnî û pergala fînansî. Nexwasim penaberên li Tirkiyê, Sûrî, Iraq û Kurdistanê jî dê sûdeke baş ji vê yekê wergirin û jiyan dê bo wan hê asantir bibe. لذلك يستطيع الأجانب غير السوريين حتى. Her wiha di şeva ku çû serî de li gel hin rêxistinên siyasî yên Ereban ku di nava opozisyona Sûriyê de cih digirin, ENKS jî bi şandeyekê beşdarî di vê şevê de kir û piştevaniya xwe bo wan karsazên Kurd ragihand. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.